هرچند موصلاکevin ev zêdetirî 3 salan e hatiye azadkirin ji destên çêkdarên Daeş û hikûmeta xwecihî evî bajarî kar diketin, lê xizmetgozariyên serekî, mîna av û kareba û rêga û cade heta nûke li astekê baş bû xelkî nehatîne dabînkirin. Ev e gotina hawlatiyên mosilakevin û dibêjin ev bajara hatiye piştguhavêtin ji layê hikûmeta navendî ve û çi pîtedan pê nahête kirin. Ez dê serkarasatên li Muslê henpeyvim. Avahiyên Muslê nayê neavadankirin û nûjenkirin û xizmetguzarî nîne. Her ji destpêka em hatîne azadkirin û heta nûke çi xizmetguzarî nîne. Ne kareb heye û ne av. Rojane kareba demjimêrekî hêt û qut bît. Em daxwaza harîkariyatên ji bo xelkê hejar ji ber ku derfetên karî nînin. Ev xwarasta xizmetguzarî gelek kêm in, belê eger ez nevegerim, xelk nevegerî, dê çawa ev bajara wekû caran lê hêt, lewma giringî em hemî vegerîne ser malên xwe. Cêgirê parêzgerê neynewa wesabû dengê Amerîka got, di mavê evan salên borî da parê hatiye terxankirin ji bo projeyên xizmetgozarî gelekî kêm bû. Lê ev sale di navbera 600 heta 700 milyar dînarên Iraqî hatîne terxankirin ji bo projeyên xizmetgozarî. تخصصاتي تين اش حكومة مركزي بو مسألة خدماتها يا كيما يعني نازب او خدمات بروجيك ودروجة وصالك ودو صالة او خدمات قال لك تخصصات بورد وين تخصصاتي بو مسلتين بو خدماتها نبى المستوى المطلوبة بشتي قرارات موازنة تخصصاتي بو مسل يعني معقولا ام نابجين بالمستوى المطلوب بس معقولا بو خدماته تشتي أزان تقريبا الشصد هطاها في صد مليار دينار عراقي تقريبا تشتي أزانم يعني بو خدمتها بو فان مشروعة. شر داعش li Mosulê piraniya fermangehên xizmetgozarî hatine teqandin yan wêrankirin. Lewma valatiyeka berçav dihête dîtin ji layê nebûna xizmetgozariyan ve û gelek ji xelkê bajarê Mosulê heta nûke aware ne li Herêma Kurdistanê û başûr û navarasta Iraqê her dîsan ji ber nebûna xizmetgozariya. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.